Niha skêça me ye dorê de Xalê Şêro ye, bi navê Xalê Şêro Dunkirk. Dunkirk bajarekî Fransayê ye. Ka em binêrin Xalê Şêro çi îşî wî heye hetanî Fransayê çûye? Belê hûn û Xalê Şêro Dunkirk. Dema xweş. İbrahim merhaba ji we re. Merhaba, eyvallah, bi xêr hatî. Eyvallah xêr. Ya ca xêra dê we çayekî bide min. Lîmon heye lîmon. Erê erê lîmonê jî bînim. Ser çavê. Kerem ke kerem ke. Gela xêr hatî. Merhaba bira. Merhaba ser çavê min. Abra ka xalê Şêro? Wala nizanim çi zanim ka xalê Şêro. Me got merheba ey mirovahî. Vay te Merhaba ser çavê min. Merheba merheba ji we re te got çê kuro? Gote bi xêr hatî xalê Şêro. Ha nav xêrê da bin nav xêrê da bin merheba ji we re jî merheba ji te re jî tu masîgirî? Belê ez masiya digirim. Te ez ku zanî masîgir e? Kerê Xwedê. Ma tu nabînî ti roviro wî de diyar e ku masîgir e. Hema masîgirekî çawa bê ya ev ti roviro mane ma Xwedê. Ê xalê Şêro a dibe ku qelecî be jî. Ya çi eleqa wî heye? Ez van mesel te bidim. Îbo eywe. Heneka dikê ha. Hevalê te pir henekçî ya. Hilo te te henek kir ne? Na bi rastî got. Ha, hiş bir hûn bigohdar bikin. Hiş bir, tu ji me re çayekê bîne. Tamam va tînim va tînim. Hele nêrînî bine. Hele nêrînî te divê qey me bavî kuştê. Vallahi. Xalê Şêro ya tamam va tînim. Li dev ji wan berde tu min guhdar ke. Dê me tu masîgirî he. Belê. Ê tu çawa tu masiye digirî he? Tu çi diçî? Tu çî ser çem wa ya hema ji qiraxê çem de davêjî? Birayê min wellahî lastîkekî me heye. Botekî min ê lastîk heye. Ez wî tirovira xwe hildidim. Motora wî tune. Ez hema dikevime nav çemê Dîclê hema tirovira xwe ha davêjim mesiya digirim. He, wela karê we jî zehmet e. Yanê bi tiroviroyê daha zehmettir dibe. Lê berê dîsa hûn jî dîsa jî yê we dema we de baş e ha. Berê zehmettir bû. Ha yanî te wî karî jî dikir yanî he? Erê min wî karî jî kiriye kerê Xwedê. Ma karekî ku min nekiribe heye. Erê lê bire. Tu dev ji wan berde tu li min guhdar dike. Sa sala 1940 ez di ez di derya Manşê de masîgir im zanî? Manş? Tu zanî peyva masîgir ji ku tê? Masîgir ji ku tê? Min rojeke ez çûm li gundê me ez çûm çem min masiyekî gir girt zanî tu bawer dike hey qasî gakî ha. Min da ser pişta xwe min bi zorî derxist ber malê me avêt wê derê hemî gundiya li ser gir bûn û got li ser kom bûn gotin heyra ev çi masiyekî gir e ev çi masiyekî gir e û navê wê li wê derê bû masîgir. Êdî ji min re gotin masîgir. Hemî masîgir jî dibû masîgir. Erê ew navê masîgir ji wê derê tê. Hela. Yanê min dîtiye ew nav. Te dîte? Erê. Te dît. Încar sal wekî min got 1940 el deryaya Manşê de masîgir im. Zanî? Manş. Erê. Manş di navbera ew kê de ye? Di navbera Fransa û Îngilistanê de ye. Fransizî jî re dibêjin Le Manche. Le Manche. Erê. Li wê derê ez masiya dibim îca hûn bawer bikin roj heye ez 10,000 kîlo masî dikirim. 10,000 kîlo masî? Erê. Ka tu bi çi dikî? Desta ez destê xwe dema dikim bin avê wek torê heye. Wisa fire dibe û ez masiya digirim. Îcar min rojê 5 kîlo 5000 kîlo dida Fransayê û 5000 kîlo jî dida Îngilistanê. Peretî. Erê erê hala wê derê destê min de bû. Birayê min xatirê we vê gavê ez diçim ez ê teqez piştre we ez diçe çatem xwe da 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 xwe. Hele bise tu ku de tu niha va têk çû. Ez herme manşê te got rojê 10,000 kîlo masî tê girt ez ê bira masiya bikim. Na na bêle bila here bila Ya bila. hele were rûnî were. Na na bila here bila here. Were pişt. Wala hêdî di rûyê te de yek kes nayê vê derê. Riyê min de nayê ya riyê kerîçiya te de nayê he? Nabêjî ez kerem hevalek însanekî ber bi min nayê. Ya we şaş fehm kir birayê min ez ji bo ku ji vê mirovê aciz bime naçim. Ez heyranê vî mirovê me. Min got masiya û qasa tê girtin ez jî herim manşê ji xwe re masiya bigirim ê. Hele were rûnî hele te divê qey ma lo manşî vayê li vê derê kuro dûr e dûr e. Ê xalê Şêro 10,000 kîlo masî da mal. Erê erê Xwedê heq şade eferim ji te re heke ji wî nebêtî her piçek bi aqil bibî ha ew nahêlê te bi aqil bibî. Pir pê re negere negere. Welhasil wê derê ez rojekî dîsa li deryayê de ez masiya digirim peyamek hat ji min re. Ey ê demê telefon hebû xalê Şêro? Erê hebû dibê qey ez tiştekî nizanim lê bi min re tune bû. Hele hele. Peyam bi nigê kevokê va girê dabû û wisa ji min re şand. Erê. Min peyama te vekir min hêrê got dibêje birêz Şêroyê Tewfiq. Ez heyrana te ez qurbana te. Erê divê em di rewşeke de pir ne xerab dane. Alîkariya te ji me re hewce ye. Divê mesele ev e. Divê li bajarê bajarê Fransayê yê Dunkirkê. Ya Dunkirk tê nivîsandin ama Dunkirk tê xwendin. Dunkirk. Dunkirk. Erê. Dunkirk. Wê derê got 400,000 leşkerê me û Fransayê ji hêla Naziyê ve hatiye dorpêçkirin, tu ji kerema xwe re herî bi keleka xwe wan bînî ew kê Îngilistanê. Û li binî jî nivîstiye Winston Churchill. Churchill? Erê. Kîjan Churchill? Kîjan Churchill? Churchillê xwediyê fenera biniya mala me. He ew Churchill he. Kerê xwedê, serê serokê Îngilistanê Churchill. He. Ew îngilîstanê te peyam şand. Erê min peyam şand neyse hema min masiyê ku min girtiye min avête behrê dîsa tu bawer bike hê 6000 masî min girtiye. Ha min avêt û ez ketim. Ez çû pênc deqe şû ez li wê derê bûm, ez li Dunkirkê bûm. Hema leşkera çi amedî kêfa wan hat gotin bijî xalê Şêro wele xalê Şêro hatibê xilazin bûna me heye û nizam çi kela can bûn lê ez ez difikirim ez ê çawa wan xilas bikim zanî yaw ez bi nigê wan girim û bivirvirînim Îngilistanê wê serê wan ciyek kevî bimirin a alîkariya min jî çû tewşo mewşo zanî wisa nabê ev fikirîm lê Ez zêde nikarim bifikirim. Zikê me birçî ye, tu zanî. Gere ji bo ku mêjiyên bixebite pêşiyê zikê xwe têr bikim. Hema min gazî leşkerekî kir, min got were vê derê, min pere derxist dayekê, min got here marketê mezema bistîne. Te di şer de leşker şande dikanê? Erê erê. Hanî neyse mezeme anî ez ê ez ê ecîne çêkim, zanî? Ecîne? Ecîne ecîne. Ecîne çi ye? Ya çîköfte e. Ez ê çîköfte çêkim lê em qerebalix e, em zêde ne. Legan megan têra me nake ez çawa bikim di çi de çêkim hema ew derê ew ke derê ser tanqê heye min ew rakir ew demirê serê û min di qapû de wê de çêkir. Dondrê taqê da. Erê mala me çêkir ecina te me çêkir e hatiye ber çêkirinê lê ji bo ku mirov bizan vê çêbûye gerek tê mirov bavêje li dîwara dîwar tawanekî. Rast. Ya min ser xwe nihêrî ez çi bibînim ku em deşteke dûz in. Ezman tenê xuya dike. Ez çawa bikim çi bikim tam di wê hingê de min nihêrî teyarekek derbas bû. Teyara Naziya. Na na ya Fransa. Ya Fransizîye ye. Wela çawa me dît wela me hema kulma xwe lê xist û min ecîna te çîkofte virvira. Min çawa virvirand wela çû li cama rû şofêr heye. Got req bû êva zelikê. Tirsiye gotiye qey rûyê yî Erê erê ey wisa a serê Herkî camê ketiye. Serê xwe ho kir. Bi destê xwe êja min got ez ez helal tehma wî binêre çêbûye. Min dî li tehma wî nêrî min dî got a destê xwe ji min re har kir. Erê wela har kir. Min got bon apetît. Bon apetît. He. Min got yanê noşcan be lo afiyet. Bona we afiyet. Erê. Welehî wisa çû mesela dîsa da hev û wer hasil em kete serê. Em ketin serê me çîkifta xwe zikê xwe têr kir ewele mêjiyê min xebitî. Înca min bîr ke ez ji we re bêjim kevoka min jî ya ku peyam ji min re aniye ne çi ye ser milê min e divê belkî tiştekî hewce bike zanî li ber min sekiniye. Wele mêjiyê min xebitî. Min hema peyamek çêkir û ji Churchill re şand bi kevokê. Min got ji min re deniz altiyekî bişîne. Keştiya bin behrê heye. Ha keştiya bin behrê. Erê. Min got bila wisa were ez ê wan têk min wisa xilas bikim. Welhasil ez zêde serê we neêşînim kêf kêfa me ye me wisa menhêr wele pênc deqe şûnda keştiya te hat. Ez wan lê siwar dikim de kêf kêfa wan e kelecaniyê tu dinihêrî li wê derê tam di wê hingê de menhêrî nazî bi me nehesiya. Leşkerê naziya bi me hesiyan û bi teyarê xwe êrîşî me kirin. Yo deqit şerekî wisane gurmîne, teqîne, meqîne, deqêrîne, leşker pê xalê şîran kuda birevê ew pê xalê şîran kuda dikin, çê dikin herkesê tam di wê hingê de li dî wisa bêdengiyek çêbû. Min êrî pisîkek ji wir da derket. Eyn mîna wî dengê xwe derdixe. Hema me bi pisîka te girt û kir hundirê keştiyê zanî û dîsa şerê te dest dest pê kirî de min tûjî xwarî min tûjî xwarî kî dikarê min bisekinî. Agir bi te ketiye. Erê wela hema min çindek da xwe ez bi hewa ketim. Ez bi hewa ketim ez bi seriya teyarê ew ku naziya ketim. Min tora xwe derxist zanî mîna tu rovira te nîne tora min hebû. Mezin e. Wala min hema wisa kir û min virvirand. Masîgira da, masîgira tora xwe davêje. Ê. Min virvirand wala min 20 hefte yarê te kir hindir min benî wî kişand û min tora te Ey ez qurbanê împara te biberê wala. Ê. Ê ê ez daketim min got delê sor min. Dibê em tê da bi cî nabin. Îca ez wan wisa li hev qat dikim leşkera wisa dakim ser min ê zinga. Zanê me ê pirin ez gerek tê da bi cî bikim. Ya rast e. Werhasil min hemî tê da bi cî kir min got ez herim bişxulîm. Ez çûm şofêr min Helîmê min nifta te lê xist naşo. Yeka di diya lê xist naşo. Ya siya lê xist naşxwine. Ya çara lê xe? Ya min lê xist lê xist. Îca li gund berê televîzyonê me hebû. Zanî gava ku nedixebitî wisa sîlek lê dixist dixebitiya. Min got belê ev jî wisa dixebitê. Min sîlek lê xist naxebitî. Ya didiya lê xist na siya siya na. Dê me min wê navberê de min xwe dakirî. Wele min hebik lê xist. Dîreksonê wê virvirî çû wê de. Wî! Ya were çav bike. Min dîsa leşkerek hat got, got xalê Şêro pifkê. Xalê. Ê pifkê xalê Şêro? Weleyî rast dibe. Ez çûm got de hûn lê siwar be ez çûm paş we ez pif dikim êkê na ciyê xwe nale. Nalo. Yek du do na nabe. Yan te pif kirî? Erê min pif kirî. Wela hema min milê xwe da berê û wisa min teng da. De min tûjî xwariye tûjiya Rihayê ye. Ma ma kuro bar bike sê deqa de min min di qiraxê ew kê de avêt. Hela Di qiraxê Îngilistanê de. Erê erê. De wisa îcar serokê wan Churchill û gelê Îngilistanê min pêşwazî kirine dibên bijî xalê Şêro, her bijî xalê Şêro, tu qehremanî, tu egîtî û nizam çi. Min got tam zêde mezin nekim, min got xatirê we. Min dît Churchill got ku de? Min got wele min îro masî negirtiye. Hala Îngilistanê de jî masî tune û ya Fransayê de jî tune ye. Ya got here were em qehweyekê bixwin ma got em îro masiya nexwin em ê bimirin. Zanî. E min got de tamam ez ê herim. Werhase ez zêde serê we neêşînim Xwedê heq şada. Mêza peyvek derew ji devê min dernakeve. Em çûn em çûn saraya wî em çûn kelexa wî li wele em rûniştin min hêrî qahwe ji me re anî. Hê qahwe negihîştiya min bêhna qahwê hat min. Min got Churchill nebêje me qahwe kizwanê ji te re çêkiriye. Got erê wele me Kizwan? E. Li Îngilistanê. Erê erê. Ya min got li Kurdistanê her roj wê qahwê dixwim. Min got ana tiştekî eydê we tune ye ya. Erê wele. Ew çaya wan e bi şîr heye. Ya ew bê hema zuxumekî wê avê bînin bide min ya. Ez çûme hetanî wê derê me ez ê qava qizwana bixwim. Ma ji xwe ez her roj dixwim ne we. Çi got? Wela divê min ji bo xatirê te aniye. Min gotî belkî carna tu vir de werî herî bê qehwe nebî. Zanî? Welhasil min got ana tu fedî nekî belkî tu vê jî piştî qehwê em herin doner jî bixwin. Doner Îngilistanê doner. Erê keniya keniya doner lehmecûn zanî. Min dî wisa keniya got wela hişê min de wisa derbas bû. Got loqinteyeke Riha li vê derê Riha ye. Got donera wan jî xweş e lehmecûnê wan jî xweş e. Got ez bi ez bi mêjiyê we ez zan mêjiyê. Ya min got ana xwarinekî aydê we tune ye. Got fish and chips heye. Fish and chips? Erê min got em wî bixwin. Wî Ew çi ye? Ya masî ye masî. Masî masî ye û chipsî chips e ya. Fish masî ye ha. Ê xalê Şêro a baş e ku tu te li Îngilistanê a masî negirtiya. Çima? Ew ê gotana fîş girt Şêro. Henek henek ez ê rojekî wî fîşê bikim devê te ez zanim ez ê çi bînim serê te. Kerê çolê. Hele kerê binêr. Kuro hiş be. Welhasil em wisa ji xwe re sohbet dikin em dikenin. Min hêrî telefona wî lê xist ya Church. Lê xist û pêr xeber didê carna jî li min dinêre. Ez zanim mesele bi ma girêdaye ama çi ye nizanim. Xeber da xeber da xeber da neyse girt li min hêrî min got bêje bêje. Got wele yê ku li me digeriya got serokê Amerîka ye. Zanî gotiye leşkerekî me di destê Naziya de mayîne dîl girtine zanî. Xalê Şêro heke li wê derê navê wî jî Errayn e. Errayn. Ray? Erê erê. Errayn. Rayn ew fîlmekî hebû xilaskirina Rayn ew Tom Hanks dileyî Tom Hanks. Hiç saeta te xweş bê dizanê ha dizanê. Ew çîrok çîroka min e ha. Tu Tom Hanks î? Erê. Tu? Ez ji min re got wer tê de bileyîze ez neçûm pişt re wî tê de dadin nivîsî. Ha. Ya yan çîrok aydê min e ha. Werhasil got dibêje heke xwe rê şîrok karekî wî tune bê bila herê wî xilas bike. Zanî. Û wele got tu zanî yanî ez nikarim tiştekî bêjim ku camêr gotiye em wî xilas bikin wê ji bo me bibe sembolek jî. Di malbata wî de her ew tenê mayî diye wî ji me rica dike ku em wî xilas bikin. Wisa nego agir bi dilê min ket. Hema ez ciyê xwe de rabûm zanî. Ez rabûm got qene qewa xwe biqedî min got bila qewa bisekine ez niha têm. Ez derketim derva serleşkerê wan li wê derê ye min got helîkopterekê ji min re bîne. Helîkopter anî min êdî şofêr îşte min got ev çi ye got bila te bivê. Min got heyra îca di rê de bivê bela serê min. Min got peya bive li ser xerîtê min got nîşanê min din er rayên li kê derê digirin. Wele nîşanê min dan û ez ez çûm. Ez çûm îca êvara jî. Ev şev dizî çima divên bi min nehesin. Bi min bihesin yanî tiştek nabê lê ez ê hinekî pê meşgûl bibim. Rast divê ez hinekî ew ê qawa min sar bibê lo. Welhasil ez çûm min nêzî wê derê wele helîkoptera te danî nav daristanê de min hinek dar mar jî avê serê û ez bi erdê ve min xwe paş kir ez çûm. Ez çûm min xwe giyan berx axura min axura yekemî vekir min hêrî wa dewarê di pêtê de ne. Min ya didiya vekir berastê de ne ya sisiya vekir ya çara ya pênca ya şeşa ewele min zilamê xwe dît. Min zilamê xwe dît min got Şikuro navê te çi ye got Rayn e. Min got e Rayn tu yî got ez im. E Rayn. E Rayn e? Rayn. Erê erê erê. E Rayn. Erê û. Ê, ê, Ta tamam, xalê Şêro, tamam. îbo bis. Ê. Te te berdewam. Ta wisa got got xalê Şêro tu yî. Ne le. Ewale. Ê te ji ku nas dike? Ya min got tu ji min kuş nas dikî got şevê dinê min te xewna xwe da diye. Min dîtiye te hatî min xilas kirî. Kerametî wî hebûne. Erê min got wele ew ez im û ez hatime te xilas kim. Zanî. Min got yan ez gere tu pê zêde dengê xwe nekî. Min got nê mêze em ana di ciyekî wisa de ne bi bi deyhezaran leşker hene li dora me gere em bi dizî herin ku me nehesin. Ê de ka min zilamê te derxist xwe mî gihê gede ye jî ya zarok e jî. Wî anî neyse em hatin em bi em bi xwarê va diçin ez wî jî bi rûyê xwe va tînim dîsa kir pistepist û nizam çîz û çîz û wele me hesiyan. Li me hesiyan û li me reşand. De mîna ba û bareşkê ya û dîtin û gotin nabê yek. Tu bawer bike heya yanê bi bi hezara bi deh hezara gule û top tê ser. Ez çi bikim hema min dora xwe nêrî min nêrî wa tanqek wan wê derê. Ez çûm ew qapûta beriyê ser ewkê tanqa wan heye. Min ew jê kir da ber xwe avayê û gula direşîne. Wekî mertal. Erê. Wek mertal bi kar tînim bi alîkî da jî min bi destê rayên girtiye û ez bi xwe re dimeşînim. Ez yanê tiştekî ez divêm bila wî nebe. Werhasil em wisa çûn çû hebû 5 kîlometre. Pênc. Em çûn hindik maye em kevin daristanê wan min hêrî li wê derê wele deng ji wan xilas bû. Çima? Guleyê wan qediyane. Da dora xwe jêr were. Min got kero îca hûn bisekin. Min ji rayê re erayê re got li binê vê darê rûnî. Min guliyekî darê şikand ayeke qas qalinde û ez çûm. Û ez gihîştim wan de lê xew lê xew de lê xew. Qurbana îmanê min. Ya de tu bawer bike min dar di wan de şikand. Ez darê heq şikand. Min darê te şikand wê de avêt û ez sîla gihîştim. De lê xew lê xew lê xew lê xew. Min nêrî serleşkerekî wan li wê derê a simbêlekî wiha pê waye zanî. Ew ê Hitler, simbêlê Hitler. Ha min bû anî vê derê min bi qirka wî girt û ez simbêlê wî yek bi yek dikişînim ez. Ez dibêjim bêje Hitler li ku ye? Ez ê wî faşîzma wî têk bibim zanî û ez dikişînim. Ez simbêlê wî dikişînim û. Xalê Şêro tu bi çi dikişînî? Bi desta ya bi cimbizê? Bi desta. Ha desta. Karê min tire ez ê cimbizê. Ya nawa şerta ji cimbiz ku digere. Ya. Bibore. Ez ê destê vana rojekê bimirim. Enerjiya min dixîne zanî ya ber tiştekî nakeve. Ê, ê leşker çi got? Werhasil divê reviya ye, ne li vê derê ye, divê bîstiye tatî van dere, divê çiye Berlînê. Wele tayê dawiyê jî mabû me ew jî kişand min got bimre bimre koletî. Min got bimre faşîzm. Ma ew peyva min ana bûye slogan ha. Ew peyv wê got çaxê min got. Peyva te. Erê wele. Werhasil were min wî jî li wê derê danî ez çûm ez hatim ez hatim ba çor 40 seraya wî hûn zanin çiqas wext derbas bû ez hinek dereng mam. Çiqas wext? Te gotibû ez ê deh deqa de werim. Ez ê a lê ez hinek dereng ketim. Bi texmîna te ya şo ez çend deqa de hatim? Deh deqe. Deh deqe. Îbo? 20 deqe. 20 deqe. Pênc saet yan şeş saet. Ha min nas nake ha. Min nas nake ya şo tu nêz bû lê ez deh deqa de negihîştim kero. Ji xwe min got min deh deqe danîbû. Ez gihîştim wê derê deh deqe û 58 saniye. Nebê. Ew 57 saniye jî ji ber ku Errayn ciyê xwe de nesekiniya me hesiyan 57 saniye min jî di wê de çû. Te ji riyê Errayn de. Em hatin wê derê me dêrî Churchill got deka hadê em herin fish and chips bixwin. Fish and chips, he. Min got na na wele min hêrî bîna dolma tê. Min got me dolma çêkir. Zanî got na wele me dolma molma çênekiriye. Ya min got wellehî bêhna dolma tê. Ez derketim derva bên kir bêhna bo dolmê diya min e. Ya min jî got belkî ji bo ez kêfxweş bim malbata min anîbin wê derê zanî. Ez na wele na me tiştekî wisa nekiriye. Ez derketim min hêrî ewele bêhna wan ji aliyê qulpê de tê. Ji aliyê qulpê tê Îngilîstanê. Erê erê min got wele bi xatirê we ez çim ku da diçî min got wele ez çim dolma dixwim. Min got gava diyan bêriya me dike wisa xwarinê wisa çêdike bên tê me ez bo çi malê bo wî. Zanî min got sînyala sînyal daye min bêriya min kiriye. Ez hatim bi xatir ji wan xwest werhasil ez hatim ez hatim ber manşê dîsa. Zanî Ê tu beş biçî. Bera manşê. Ez ê ez ê niga biçim. Ez hatim wê derê min got heyran wele ez ê qanalekê di vir de çê bikim zanî. Ez ê bi vir ve bi qulpê ve girêdim û wisa her. Li ser rêya xwe lo. Wela min qanala te çê kir û min xwe berî qanalê da. Min berî qanalê da ez hatim li pişt nav qulpê û mûşê de çiyayê şênê heye. Li wê derê kaniya kewa heye. Ez hatim min di wê derê re avêt. Ji kaniya kewê re derketî. Erê, kaniya kewê re mavê nebî min hinek kanala xwe şaş bî bi hesabê şaş. Hesabê şaş bî. Min got te tişt nabê min got ez ê du gave bimeşim zanî. Încar ew ana kanala ku heye ya Fransayê û ya Îngilistanê bi heve girêdaye. Tunela Manşê ya dibêjin ya. Ew min çêkiriye. Plan aydê min e, dibe ku hûn bêjin ka van salê dawiyê bû xalo ew xalê Şêro ew di sala 1990 de vekirina wê kirin. Dibe? Pirsek we wisa heye? Yani Yani wê çaxê min çêkir lê min saxlem çênekir zanî saxlem nebû. Ecela te hebû. Ecela min hebû lê plana wê aydê min e. Awa. Ana û her îş têketina wî de dinivîsê dibê plana plansaziya wî xalê Şêro dibêje. Dinivîse ha. Wallahi helal be ji te re helal be xalê Şêro ya. Wallahi helal be ji te re. Xwedê ex şahid e peyvek derew ji devê min dernakeve. Baş. Navbera Îngilîstanê, Fransayê rojê çend çend kîlo bû? 10000 kîlo. Masî. 10000 kîlo masî. Ez ê werim 5000 bidime Îngilîstanê. 5000 jî bide Fransayê. Herê. 10000 kîlo. Te jî bawer kir qey. Ez ê Fransayê ew ê çoşim. Ez herim cem. Kuro hele wer wer a çûha. Kuro qere min telefonekî bikira ji Elîzabeth re bila bila cî bidane te. Vallahi ya. Telefona Elîzabeth bikira.